Li ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Diyodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî ring û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Ey dinyayê, ey dinyayê, çendî tu mezin û tijî, erê çendî tu mezin û tijî, her tişt li ba te heye. Çiya, sozan, derya, çem, her tişt li ba te heye. Her tiştê li ba te dijî ye. Tenê, tenê mirov, tenê mirov çavê wî netijîne. Tenê mirov çavên wî ji dinyayê, ji erdê fere têr nabe. Ji xwarinên xweş û rengerengî têr nabe. Ji her tiştî têr nabe. Û tiştê sereke ku jê têr nabe xwîn e. Erê, xwîn ti carî mirov ji xwînê têr nabe. Hey dinyayê! Li wir, li wir çend eşîre, rûb eşîre, nîv eşîre bûne dewlet. Û li vir bi milyonan, deh milyonan ne dewlet e. Jiyan nakin bi rûmet, jiyan nakin bi azadî. Ey dinyayê! Li wir, li ber deryaya spî, zarok û dayîk, mezin biçûk ew sehna xwarinê dest xwe kirine û digerin. Digerin ku ew zikê birçî têr bikin. Ew laşê mirî têr bikin. Û li wir, li rojavayê dûr, li wir, li riyan xwarinê rengerengî weke çiya bilind riya hatiye çekirin. Erê, li riyan ew xwarin hatiye çekirin. Ey dinyayê, ey dinyayê, ma kengî, ma kengî wê mirov ji xwînê têr bibe. Li vir, li nêzî vir ne dûr. Şerm e û dema ku mirov îhane bikin, dibêjin dengê lawiran derxin. Lawirên dilsoz. Lê ne şerm e, lê ne şerm e ku ser nasnameya wî, ser ola wî, stûyê wî qut bikin. Ma dinyayê, ma kengî wê çavê mirov, wê mirov bi xwe ji wê xwînê têr bibe. Ma kengî, ma ev erdê fere û mezin, ma ev erdê fere û mezin mirov têr nake. Ma kengî? Çareserîk tenê heye. Ew çareserî jî divê em koka hevdu hermet bikin. Her yek ji me ji kokekê ye. Kes bê kok nîne. Divê em koka hevdu hermet bikin. Erê. Perfect Perfect Bijî dest xweş saet xweş. Sax. Ev monolog hanê di şanoyekê de te hilbijartî yan ji ber xwe ve? Ez dibêjim te wilo irtîcalî got ne? Bi rastî irtîcalî bî lê tenê hana Yanî wek dibê hin dîmen yanî. Hin dîmen Yanî ew fikrên esasî mesele dinyayê jiyan e. Lê ew fikrên ku em jiyan dikin yanî niha nêzîkî me. Nizam xist serê xwe û bi rastî jî nizam ti birove nekiribûn ser wê. Hema hema hana hat yanî. Baş e dest xweş. Selam ez ê pirsina ji te bikim wek flash diyo diyo flash. Pirsin bersev tê li kamera pêşiya xwe binêre. Berseva te ez ê ji te re bêjim yan mask yan bersev. Li gorî wêna tê berseva xwe bide. Cara yekem tu li ser dikê sekinî mask. Maska tu bi kar bîn çi ye? Cemawer li gorî te himêzeke germ e yan jî dadgeheke dijwar e? Bi rastî. Bersev. Erê. Yanî wek şanoger divê piştî hermeta bên dika şano hermeta temaşevan bike. Yanî çendî nirx yanî em bên asta ew temaşevan normal be yan akademî be dibê er tim yanî navbera kesayeta xwe şanoger hermeta wan bike. Ji ber wê dibînim dadgeh. Dadgeh? Erê. Dadgeheke tu mafê xwe tê distîne? Şanoger dema hilkişê ser dike dibînim yanî piranî mafê xwe digire. Artaq bikarê bê mafê wan temaşevan bide wan yanî hestê wan tijî bike. Yanî lîstikvan deyndar e? Lîstikvan yanî mutebadil e navbera temaşevan ew yanî ne dîndarekî tam e. Ji ber keda wî jî heye yanî kedekî pîroz e û ez dibînim ne her kes kanê hilkişê ser wê dike. Baş. Şano weke lîstikeke ji maskayê. Çi mask tu dihesî nêzîkî jiyana Selami ne ser dikê? Mask, bersev mask. Hestê te yekem ku digihêje te dema ku tu li ser dika şan û sekinî cara yekem çi bû bersiv? Bi rastî cara yekê yanê gelkî heyecan. Hinek hestên îftîxar hebûn yanê. Yanê hilkişim ser dikê. Ana şanoger im, lîstikvaniyê dikim. Lê kêlek wê heyecanê em bêjin ma wê çawa bê ji ber di birovan de çendî birove bike tu nas nake wê dikê dema tu hilkişê bi şeklekî yanê bi awayekî zindî ji ber wê tu dikevê wê heyecana tirs. Yanî wek selam. Dilê te dire'ile ji tirsê yan diraqis ji kêfê? Na ji tirsê. Baş, heger tu şanoyekê pêşkêş bikî ji cemawerekî tenê re yek kes, ew kesê hanê kî ye û ji bo çi bersev? Tek kes, bi rastî ji re nefekirî min got temaşevan tek kes be. Di jiyana min de ez ê ji bo zarokê xwe welat ez ê ji bo wî pêşkêş bikim. Yani ew em kar bêjin pirsekî siryalî biçekî yan jî biçekî îftîradî ka biçekî rastî bêjin mesela em bêjin yek kes di jiyana te de tu wî hilbijêre got şanoyekî hêjayê tu jêr pêşkêş bike û tu biweste û tu xweydanê bide wê kî be? Yek kes. Rastî nizam. Nîne, ew kes nîne bi rastî. Yanê hema yanê bi awayekî çû zarokê min yanê lawê min. Eger wek mîzaniyeke vekirî ji bo şanoyekê diyarî te kirin ji aliyê aborî de. Erê. Ew mîzaniya hanê dê Tê têxe kîjan alî di û tê kîjan alî pê xurt bike, deq yan lîstikvanî yan derhinertî yan dîkor û çima? Bersev. Tu wek derhêner ji ber te derhênertî kiriye. Erê rast. Bersîva min jî derhênertî ye. Ji ber ew rastîk ji bo min yanê cihê dema derhênertî ve hestir e. Yanê carna teqîmekî ji bo xwe bikim ez dibînim ku ez bikarim pêşkevim ji lîstikvaniyê pirtir. Ji ber wê derhênertî yanê ew. Yanî di warê aborî de? Yanê te got ji bo pêşketina wê beşan. Ji bo pêşketina wê wek manewî ew ji te tê xwestin wek derhêner. Ema mesela mîzaniyetekî aborî li bê pêşkêşkirin ji te re tê giraniyê bide kwê derê? Lîstikvanî, dîkor. A biborî min nas nekir pirsîf. Bêguman lîstikvan lano ew sereke ne. Pirsgirêka lîstikvana ji xwe esasen giş pereyê ne. Rast. Û pirsgirêka şano tev de jî di lîstikvaniya de ew paşketina şano de jî di meseleyê lîstikvan ku moralê wan ê madî zor e. Rastî. Şexsiya Selam Îbo weke mask çi ye jiyanê de? Yanê nizam. Bi rastî ev gelkî bûyê. Yanê gelkî pêşketî. Wek em bêjin pirs em bêjin heger tu hat rexnekirin li ser roleke te çi maskî tê bersivit? Mask. Belkî ne hema hema ji dil bê lê bêguman divê ev bê yanî selamoyê. Çi maskî tu diyarî kesê ku tu jê hez bike? Bêguman. Çi maskî tu diyarî kesê ku tu jê hez nake yan jî mewqifek heye? Tu deqên şano dixwînî di jiyana xwe de? Mask. Û bersev? Pirsgirêk e yanê divê ku şanoger her tim bixwînê. Taybet diqê şano. Wek kesekî em bêjin armancê wî di derhênertiyê hebe divê yanê xwendina min asta başiyê derbas nake lê divê yanê bi rastî hin hin dema de gelkî me dixwendin lê ji mêj de me nexwend. Tu şanoya temaşe dike? Mask. Baş. Gelkî. Dikare navê lîstikvanekî bêjî ku tu kêfxweş bû karê bi kar pê re weke karekî hevbeş. Erê. Nav. Bi rastî Loran Hesen. Lîstikvanekî tu poşman bû kar pê re? Bila ew mesk be. Mesaja te yê bigê dê? Wê fêm bike kî ye? Na, bawer nakim kê. Ma te zêdî kesekî. Ji ber wê yanê erê yanê na ji bo min kesek heye. Aha. Erê. Tamam derhênereke tu pê kêfxweş gota ku pê pê re kar kir tu kar bersivê bide. Ne mask. Erê yaw selam gelek derhêneran re kar nekirî mamoste Mehdîn Erselan yanê derhênerê sereke ku selam jê re kar kirî û cana hinek hevalên me yanê bên yê xerîcê Peymangeha Şano bi wara me kar kirî lê yanî taybet mamoste Mehdîn Erselan. Eynî pirsa lîstikvanî jî bi derhênereke tu pêşiman bûyî pê re te kar kirî? Na. Te bi çend derhêneran re kar kirî wek lîstikvan? Hejmar bêj. Erê hejmar yanî bi rastî 5 derhêner. 5 derhêner. Erê me dîtine yanî. Tu dikare navê derhênerekî bêje di asta yekem de te pir feyde jê kir. Hem ji aliyê lîstikvaniyê teknîkê, ji aliyê hûnandina deqê, ji aliyê em bêjin perwerdekirina lîstikvaniyê, ji aliyê rehetiya lîstikvan. Niha wek min gotî jî yanê min got gelek derhêner min kar nekirîne, taybet Mamoste Mehdîn Erselan. Mamoste Mehdîn Erselan ez dikarim bêjim di sê beşan re yanê sê beş pêşketinê ji bo wî min kar kirî taybet yanê ez dibînim ku sê merhele re dema min wî re kar dikir ez pêş ketim. Ji ber wê bi rastî fedlekî wî gelekî mezin heye ser min. Wek Selamî bo di jiyana xwe de yê normal de çi maskî tu diyarî xelkê dikî yan jî çi maskî gorî texmîna te xelk li te dinarin? Çi mask temsîla rûyê te dike? Niha ez gelkî yanê. Mask. Bes belkî xelk ez yanê wê dimeyizînim jî û got xelk tim wisa li min dinêrin. Ez ana vegerim zî pirskê diş te vê dax. Heger em bêjin li ser te ferd bû got tu jiyana xwe bi maskekî derbas bike heya dawî temen dirêj. Tê bi çi maskî jiyana xwe berdewam bike? Yani ma jiyana tim kêfxweşiye dibînim nizam. Tama wê hebe. Divê her du bin. Divê her Em bê ser mesela cumhur hejmara cumhur. Tu wek lîstikvan tu dixwaze dema tu şanoyekê pêşkêş bike cumhur pir be yan cumhur hindik be? New'î be yan kemî be? Na, bi rastî li gorî şanoye pêşkêş dikim. Bên civakî be yanê gelkî hejmar pir be wê ji bo min baş be. Lê bi rastî em bêjin hinek şano wekî remzî be, zêde akademî be. Bêguman yanê nixba wî û hejmara wan çendî kêm be jî ji bo min pirsgirêk e. Li vê dekê em pirsê xwe li wê dekê xelas dikin di flaş diyod. Kerim bi ku we ber ronahiyê em ê bersivê xwe berdewam bikin. Tu bi xêr hatî. Sağ. Ez kêfxweş bûm. Ka bê li vê dekê pirsê xwe berdewam bikin. Sağ. Şopdar û hezkiriyên şano. Wek we temaşe kir, mêvanê me mêvaneke cuda yî. Ji Efrînê, ji Gurzêlê, ji Deşta Cûmê, ji nav wan darê fêkî, ji nav wan çiya, ji nav wan deşt û newala, ji bajarê Buharê mêvanê xeleka me îro Selam Îbo. Tu bi xêr hatî Selam. Sax bê mamosta, spas. Yanê wek te pêhana te em birin ew deşta û ew çiya û ew baxçeyên fakî. Gelek spas dikim ku îro em bûn mîvanê we û em dawet kirin. Spas. Ez kêfxweş im. Yanî dema ku em bi bi xelkên xwe yê Efrînê re têkiliyê dikin, nîqaşê dikin, em zanin kesayetin xwezayî ne. Yanî girêdayê bi bi axê ve, girêdayê bi şînkayê ve, girêdayê bi ew ew. Yanî ew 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 kesên kesên xwezayî, ew kesên girêdayê bi. Yanî îro mirov ma mirov çi yanî mirov girêdayî bi xaka xwe ve. Mirov girêdayî bi dîroka xwe ve. Ez pir kêfxweş im Selam ku tu hat bernama Diodrama û em hêvî din ku Diodramak xweş em berdewam bikin. Piştî wê monoloja te yî xweşî bi êş û bi xweşî jî derbas bû. Ez kêfxweş im. Wellahî kêfxweştir im yanî îro em hêvî ne. Ser serê min. Û tiştê bala xwe dayê jî wek Selam Îbo dî jî kesekî karîzmak wî wilo taybet heye. Kêfxweş bûm bi rastî di bala min de bûm got min got yanî gerek Selam Îbo bibe mêvanê me. Sax be. Spas sax be. Lê cudayî vî tiştê gişî kesên ê wek dibêjin bêjin xelkên Cezîrê xelkên ku Selam Îbo nas nake. Selam Îbo çawa xwe kare bide naskirin? Selam Îbo, mewelîdê 1997 te diye li Efrînê dayîk bûm. Yanî jiyana min giştî li gund me derbas kirî. Erê heya koçberiyê. Ji bo şano jî 2014 ev cara yekê yanî we divê hildikişim ser dikê. Di bûneya cejna zimanê Kurdî hin grûpekî mamosteyê zimanê Kurdî hebûn. Ew jî li ser şanowekê dixebitîn. Fe ez dawet kirim ku tu bivê yanî wek dibê bi me re muşerekekê. Me erê kir û em derketin di cejna roja zimanê Kurdî de li gundê me yanî em derketin wê şahiyê. Ew şanowa yekê bû. Wek dibê wê zeman herin piştî du sala di dewreya dudiyê de yê Peymangeha Şano ya li Efrînê Wek dibê min ez çûm û meselê ezmûnê qebûlkirinê min qebûl kir û ez derbasî peymangehê bûm. Ji wir de yanî wek dibê riya şano dest pê kir. Yanî ez bêjim yek mirov got te teşcîe kir û piştgirtiya te kir ku tu berê xwe bidî şano û tu şano ji xwe re bike riyeke bê veger. Tu dikaribîn ser ziman? Bi rastî ez selamî bûm. Yanî wek kesayetekî zêde piştgirî kir. Malbet vekirî bû. Yanî bi biryara min re bû ku tu têkevî em bêjin peymangeha şano. Lê wek piştgirîkî tam alîkarî yanî wek dibê defekî nîne tune bû. Lê tenê kesayetiya min yanî. Ew biryara min bû û wek dibê hêz min ji xwe digirt yanî. Çima car carna meselen bi taybet Lîstikvanê şano. Dema em dema ji xwe dipirse dibêje çima berê xwe da şano çima bersev li bayî tune yê. Ev tiştê han li ba te jî heye. Yani carna meselen em bêjin wilo wek sîraekî yan meselen wek teredudekê li ba yekî çê dibe carna pirsgirêk na derbas dibe dibêje ka ev çi kar ez dikim yanî yan ev çi huner in berê xwe da hêdê westan e. Erê meselê poşmantî ye. Poşmantî ye. Belkî mirov nikare em bêjin jiyana xwe te ne badekê wê bibe çewdarê, çi hez dike wê eynî wê tiştê hez dike bibe. Lê em bêjin ev jiyan e. Yanî dema tu dibê şanoger û tu wê riyê hildibêjêrê yanî û tu tê re diçê. Yanî wek dibêje ew jî qederek e. Girêdana xwe em bêjin zêde bi Hêviya tune, hêviyê min çi ye û hezkiriyê min çi ye? Hêviya xwe bi ew jiyana tu jiyan dike yanî. Ew qedera ku te re wek dibê resim kirî û tu jiyan dike. Selam, dema ku em behs dikin rola ciwana di şano de û şano jî weke hunerek em bêjin Piştgirtiyayê gerek bê kirin yanî û gerek em bêjin yanî heta ne mesela di warê aborî tenê de jî yanî gerek kesin hebin wek dibêje serkêşiya wê bikin yanî û dilmeşandin û bi taybet ciwan. Tu çawa vê nadinerxînê yanî? Ciwan kesên şanogerên ciwan çi ji wa tê xwestin ji bo ku hunera şano berdewam bibe, şano berdewam bibe, şano hebe? Mamoste te dî ev pirs yanê pirs belkî ew di helqeyên çûne te dîsa pirs kiribû. Dema min temaşe kir dema min temaşe kir bi rastî ew hat bîra. Rojekê muqabelak yê hunermendê Sûrî navdar Eymen Zêden. Ew jî ser rola ciwana gelkî erênî dikir yanê tekîd dikir ku di şano de bi taybet. Kesên temen keda wan gelkî xibra wan gelkî hêja ye. Lê wî çêr ew Ew teab dikir. Şano dizanê çendî çendî ew tu şer dikê û çendî wek dibê tu dikevê pirsgirêka û moral dikevê û carna bi ken carna bi wek dibê bi şer. Ji ber wê ez dibînim ne hestê ciwan be nikare wê karî bike. Yanî gelkî zehmet li ser kesê temen mezin. Lê divê ku ji bo ciwan e yanî em bêjin çi erk ser ciwana heye ciwan em bêjin ew hêz in. Yani divê rêveberî carna erka pêdê wan xwedî li wan derkeve. Ew hêzik e. Ew taqeta heyî te nas kir. Li cem wan tê peydakirin. Lê çawa wek dibê rêvebirina wê ji bo em bên vê hunerê pêşketina vê hunerê te nas kir. Berdewamî biryara ciwana piranî ji wan em dibêjin tim berdewamî ye. Yani Kêm tu dibînî em bêjin ciwan dest ji şano berdidî ya hunerên cuda jî bes taybet şano no dest li şano berdidî xelas em bêjin îhtîzal dikê. Ji ber wê dibînim ew pirsîv bilaks e. Yên divê em kesên berpirsyar di muesesetên şano di muesesetên hunerî de destpêkê nêrîna wan ji bo şano were guhartin. Yanî heya niha ew heye. Yanî nêrîna ku li şano dinêrin. Şano hunerekî ew Belengaz e. Gelkî belengaz e em bêjin yanî nêrîna wan de her tim ew nikarî sînora xwe dike. Lê bi rastî ew cuda ye. Ew sînora hundirîn gelkî kanê xwe dike û di civakê de belav bibe û bibe em bêjin edetekî ji bo ji bo xweşikbûnê, ji bo danistandinê, ji bo pêşketinê. Ji bo wêje jî pêşketina wêje di riya şano de dikanê pêş xê. Ew ew yanî ew erkên ser şano giştî ger em bêjin berpirsyar bi taybet bêgên wê qenaetê. Û bi rastî şanogerên em bên Rojava tiştên zêdeyî em bêjin nêrîna wan ji bo sînema û ji bo muzîkê yanî qander wan qander wê astê de binêrin ez dibînim wê belengaziya şano nemîne. Wê zengîbûna wê diyar be yanî. Wek te da diyarkirin yanî rola şano pir giring e di dîroka cîhanê de yanî. Şaristanî hatin avakirin du şano de. Bes belkî ja îro ro wexta ge ana te behsa sînema kir te behsa televîzyon kir em bi vêna wek bêvekirî bêjin yanî. Yanî tu dibêje wek berpirsiyar li şano dinerin wek textekî û dibêje dema wek dibêje texteke û lîstikvan in û wê lîstikvaniya xwe bikin wê biqedî yanî. Zêdî wê na nayê xwestin yanî. Belkî fikra wa wilo yî. Fikra wan ne di nirxandina bên bandora şan yanî yanî wek dibê fikra wan di meselê sînor in. Yanî sînema em bêjin dikarin me pêghînin jiyanê berî şano. Bes divê ku em hundir tije bikin. Ew pirsgirêkên hundir ez dibînim ne bi riya sînemeyê ye, ne bi riya cana stranayê jî şano ye. Yanî ew pirsgirêkên em civakî em jiyan dikin ez dibînim yanî wek dibê dermana wan şano wek hunerê de yanî di beşên hunerê de, cureyên hunerê de. Ji ber wê dibê nêrîna wan ser wê were. Yanî dema em bêjin dermanê wê pirsgirêkina bigerin ez dibînim derman jî heye. Ew jî hunera şano. Tişkî cuda te got. Na na rastî yanî meselên gerek mero ser meselên hundirîn bisekine. Erê. Mero wek dibêjî wî cemawerê hanê hiş hişmendiyekê di navbera di nava wan de bela bike di riya şano de yanî. Muadele çawa ye? Muadele ez dixwazim xwe sînor derkevim û hunera xwe nasnameyê xwe bi sînema pêgînîme û hundirê min yanî wek dibê wek derd û nexweşî wên pir in. Me çi fayde kir yanî? Yanî dema el filmekî Kurd zêde of yanî wek dibê wek dibê temam film kamîl sînemeyî ez intaj kim û ez derkevim mehrejana te û ez xelatan xelatan yanî dest bixim û der erê bi navê herêmê ew gelkî baş e. Ez dibînim bes ew wê pirsgirêkên hundirîn çareser nake. Wê bimîne yanî ew nexweşî wê bimîne. Yanî ez ji te fêm dikim wek Selam Îbo got dûrketinek te heye şano di van mesela de? Yanî ana meselen bêjin di vê dema hanê nizan gorî şopandina min ez bê belkî ti berhemê te tune di vê demê de? Erê 2022 de şanowa da yanî dawiyên pêşkêş kirî ew jî Şehbayê bû sê sal. Bi rastî rawestandin hebû heya berî niha sê meh. Heya berî sê meh. Herî berî niha sê meh li vir Qamişlo di siya projeya Zarhunera Havînê. Ew jî derhênertiya şanowekê yê zarokan. Ew jî yê gundê Kirbawî. Me derhênertiya wê şanoyê kir. Şano jî wê navê Pîro Rovî bû. Ew xebatê min yanê yê nû. Na em bêjin wek lîstikvan. Erê lîstikvan ev sê Bersevekê di nedime. Ez ê vegerim pirsa xwe. Na heştê 2022 dî ew jara dawî el dikişim ser dikê. Temam baş. Yanî ana îro ro merovê na vekirî bêje ji ber gelek mêvanê me jî rastî yanî pirsgirêka me gişayî û êşa şanogera gişayî. Şanoger dema ku dûrî şano dikevin ji pirsgirêkên jiyanî, ji meselên aborî. Erê. Yanî heta me muqabela xwe jî denek çêkir ji bo xatirê karê te yê. Kar û xebat. Erê yanî me wek bêjin me pişkî denek çêkir. Em vêna rastiyekê bêjin. Yanî ana te berê xwe da got tu derhinertiya berhemekî zaroka bike. Lê tu xwe têr dît wek kesayetekî Tu jê têr bû? Yanî tu jê têr bû weke Selam Îboyî lîstikvan, Selam Îboyî aşiqê şano. Hunera zaroka em dizanin cuda yî û riyek wêna cuda yî. Zehmetiyê wêna hene û her kes nikare mesela têkiliyê bi zaroka re bike û berhemekî ji zaroka re hazir bike. Em vêna me gelek caran jî di xelekê xwe de behs kiriye. Bi mamosteyên ê ku mijûl bûne bi meseleyên zaroka. Lê te ji wî karê hanî têr bû û no wek min kîfayeta xwe stand şano de ez dikarim piçekî rawestim. Yanê di astê şano de. Bi rastî astê şanowa min bû derhênertiya wê kirî qut qut kirî bû. Yanê gelek tiştan, dîkor, astê lîstovanî min nikarî zêde pêş xista. Ew tişt bûn bilakis yanê bandorek li min kir ya çawa bû. Yanê ez jê ne razî bûm ew kar. Te nas kir. Ji ber wê wek te gotî yanê ew têrbûna ku wek selam nedît. Min nedît. Erê. Ti tî ma? Tî bêguman gelkî. Ana em dibînin tevgera ciwanê me yê ku ji Efrînê hatine bi taybet yanî tevgera wana yê şanoyî baş e yanî çalakiyan didin meşandin, şanoyên tên pêşkêşkirin, tevgera şano heye, çûn hatin em bêjin kêm zêde. Selam Îbo çima dûr ê ji van mesela? Ji bilî mesela ku wî berhema hanê ye. Pirsgirêkên kar. Yanê cana girêdana te bi karê te yê ji bo jiyanê, dema wê ew muşkileyê esasî ne wekî din yanê te nas kir. Muşkile. Mesela dem bêjin vê ekîpa ava ciwanê me yên Efrînê dijî Selam Îbo jî wek dibêje di vê ekîpê de ye. Ji ber te behsa mamoste Mihêdîn kir te behsa. Erê niha wek grûpê Efrînerê Hêvî niha em ê te cir wê berhema nakir vê berhemê dawî Afrînerê Hêvî ez endamê grûpê Afrînerê Hêvî heya 2022 de. Ya piştî wê bi rastî kar nekirî di yanî heya niha jî me kar nekirî. Te behs kir berî sê meha te karekî da meşandin derhinetiya zaroka. Anha tiştekî nû heye li pêşiya te em bêjin wek lîstikvan yan wek derhiner. Yan te dî me pirsek jî ser masê jî te kir mesela xwendina te şano li te got kêm e. Ji xwe pirsgirêka me gişa ev e yanî. Tiştekî wilo nêzîk heye di demek nêzî te ku mesela em bêjin weke deqekê tu bixwîn derhinertiya wî bike yan lîstikvaniyê bike. Demek nêz nîne wala. Demek nêz de? Nîne yanî ku ji bo demek nêz nîne. Tu çawa tu çawa di wê xeta şano de tu berdewam î ku berhemê te tune bin? Tu berdewam î bi temaşekirinê? Tu berdewam î bi derbasî bi çalakiyan bibe, tevlî çalakiyan bibe? Te dît te çêrê kir di pirsê de te got tu temaşe dike. Me got pirsgirêka me xwendinê gelek. Lê bi rastî carna tu mobayl ser youtubê gelkî temaşe dike. Yanî şanoyên erebî, sûrî, kurdî. Gelkî belkî bileztir e. Yanî ji xwendinê em bêjin bileztir tu kanê temaşe bikî yanî ji bo xwendinê. Girêdana min ser wê astê û carna xwendina em bêjin zanyariyên şano cuda cuda yên. Dîsa ser sosyal medya. Çi wesaîqiyet hebin der şano be yanî wek dibe fewren yanî temaşe dikim û dixwînim yanî. Bes wek deqê şano bi rastî gelkî kêm in. Xwendina te ji deqê şano re kêm e. Dema ku tu mesela car carna tu lêkolîn dikî yan jî tu dixwînî mesela tu berê xwe dide zêde wêjeyê yan tu berê xwe dide zêde hunerê. Yanî em bêjin tu dibistanên ê wêjeyî dixwînî yan jî tu dibistanên ê derhunertî dixwînî. Em bêjin di warê lîstikvaniyê de, di teknîka lîstikvaniyê de. Di van tiştan de wilo mijûl dibe. Bi rastî yanî Yani ez dixwazim bibînim. Tu kêm tu kêm ser derhunertiyê dibînî. Belê. Heyat em bêjin zanyariyên şano yanî tu kêm dibînî ser derhênertiyê piranî ser lîstokvaniyê ew. Ana di gorî kurtejiyana te de jî ji xwe derhênertiya hevbeş jî te kiriye. Em dixwazin vê pirsê bikim ji te yanî ev mesela tecrûba hewldana derhênertiya hevbeş heta kîjan astê dibîni dirist e, şaş e, kêmasî tê de heye. Çawa di derhêner dikarin meselen şanoyekê bidin meşandin? Wek dibe ew jî di 2020 de bû. Di festîvala Mîtaniyê çaremîn bû. Rewşekî ewle hebû. Yanî rewşa wê taybet bû. Got kesayetên şanoger. Rewşekî awarte. Awarte, awarte bû. Te got ewle min got ewle bû. Rewşekî awarte bû. Belê. Rewşa awarte te hişt got hevbeş. Em hevbeş kar bikin. Yanî ew tecrûba me yekê bû jî. Belkî baweriya ku em bêjin kesên ku em hilbêjartine yanî ji bo tu derhênertiyê bike divê em di du bin. Ji ber wê wek dibêje em ez û hevalê xwe silavê min jî jê re hene mamoste Mêrzan Bekir me derhênertiya şanowa Terîfê Heydû kir. Ew jî di festîvalê de. Çawa ez dibînim hevbeşî ez dibînim gelkî ger Lewazîk tê heyî piçekî. Ez dibêm ne lazim e. Yanî bil esil ne lazim e. Ne lazim e. Erê ma tu yanî ev derhêner rêberek wî gerek e. Di dibin yanî ma ya musaîd muxrîj wê dakeve hin beşên cûreyên din teslîm bibe yanî te nas kir. Wekî din jî ez dibêm ne lazim e yanî kesayetek derhêner ew. Erê ji ber mesela çawa yê berhemek e, mejiyek lazim e, kontrolkirinek lazim e û timî em vêna jî dibêjin, dibêjin şano jî wek dibêje destpêka wê di nerîna derhiner yanî yan serkeftî ya binkeftî yanî wek nerînekî wek em bêjin bi erebî dibêjin wichet nazar yanî fe wichet nazar han hevbeş bibe piçekî û xaseten bi taybet yanî mesela her derhinerek şêwaz hî jî heyî. Derhinerin herin bêtir di warên teknîkê de mijûl dibin û dikê ji dikê û paş ji dikê û bi dûr e. Hinek henin berî dikê difikirin, hinek henin di wêjeyî de difikirin, di wêjeyî de giraniyê didin, hinek henin di meseleyê lîstikvaniyê de mijûl dibin. Ê min jî ez nebêrem. Nakokî yanê nakokî derkeve em bêjin pîşe lîstikvan mişkila ku mezin e. Ez dixwazim pirsa dawî ji te bikim. Xewna te yê şanoyî çi ye? Xewna min ya şano nasik şano hebû. Fikreya wê belkî nîjê şeş heft salan de di serê min de bû. Muhaweletên ku nivîsandina wê şanoyê Destpêk yanî destpêka ku ew fikir hat cem min muhaweletên nivîsandina wê hebû. Lê bi rastî yanî sere nebû yanî me temam nekir. Û berî niha sê salan berî ez sana şano dûr kevim hinkî ez û hevalê xwe Loran Hesen dîsa me muhawele kir û bi rastî merheleyên mezin yanî nivîsandina şano kesayetên wê em bêjin Yanî bûyerên girîng yê derbas bibin wê şan wê de çawa tetewirê şexsiyeta din me giştî danî. Tenê hinek hîwar man. Lê hevalê min hinkî sefirî û çû û ez jî hinkî ji şano dûr ketim. Hêviya min ez wê şanoyê binivîsînim û em pêk bînim û ez gelkî bawer im ji wê fikrê. Yanî ew fikra şano ku min hilbijartî û yanî ew ez xwedî wê fikrê bûm. Kêlek wê jî şanowek ji bo Qehremanên me yê Kurd şehîdan bi awayekî gelkî remzî yanî ev di hêvîn min hene ku ez vê di şanona çi nivîsandina wan dibe çi derhênertiya wan dibe ne muhim e derhênertiya wan jî bikim lê pêk werin yanî ez pêşiya xwe temaşe bikim ew hêviyên min rastî. Yanî em dikarin bêjin mesela berhema te yî bê piçkî fikrê me dire ser mesela got berhemekî vî şeklî bimeşîn. Wana tu xuyayî. Yê na nêz na. Rastî na demê nêz na na. Yani edî gelkî zehmet e. Min got xewn ji xwe min ji bîr kir pirsa. Gelkî zehmet e yani. Tu behsa derhênertiyê dike ez ê vê jî bêjim selam. Tu bala yanî min dît du car sê car te dubare kir meselên remzî derhênertî yanî şêwazê derhênertiya te çawa yî meselen tu çawa dixwaze yanî Tu bi kîjan dibistana şanoyî, derhunertî kar dikir? Erê. Waqeyî? Niha divê em erê ez hinkî tecrûbeyên xwe yanî ez biaxivim ser wan. Te dî tecrûbeyên min yê zarokan sê tecrûbe hene. Sê şano û tecrûbek yê mezinan. Ew ê mezinan hevbeş bû. Me çêr wê rewşê kir rewşekî awarte bû. Ji ber wê û destpêkê bû jî. Ez nikanim teqîm kim wê qet. Yê zarokan jî ez dibînim di beşê karê zarokan hene. Karek tu zarokan re kar bike ji bo zarokan. Belê. Yani bi rastî gelkî cuda ye. Û tu mezin a bi lîstikvanên mezin tu zaroka re kar bikî. Ew jî gelkî cuda ye. Lê tecrûbeyê min hersêk zarok ji bo zarokan bû. Yanî zarok tên ji bo perwerdeya wan bêjin çi astê zimên dibe yanî wek dibê axiftin dibe çi tevgera wan dibe. Tu perwerdeyê destpêkê didê wan piştre tu beşdarî kar dibe. Bi rastî hers û tecrûbeyên min jî ew bû. Ji ber wê heya niha Yanî ji bo zarokan ez her tim îtîmadî ser xweşikbûnê dikim. Reng. Erê. Û ez gelkî ha ji meselê em bêjin bilez bû. Yanî çi tevger dibe hêz pê dê zarokan te nas kir û çi meselê xweşikbûna wan ji axaftinê meselê tevgerê wan komîdî, xweşikbûn, ken ew tiştên girîng in ez tim yanî wek dibe ser wan yanî gelkî diskinim. Ku di şano de hebin. Ji bo em bên beşên, em bên cûreyên derhênertî hîne negihîştim wê astê ku ez te re bêjim şanoyên mezinan kar kirî û û ev. Bi çi şêwazî tu kar dikî yan jî çi dibistan te dikişînî? Ku ez. Te dît ev meselê te behs kir, te dît me got, me got hinek teknîkên henin derhênertî de mesela pirtûkên jî henin. Ji xwe te dît mesela dema em behs dikin em behsa mesela em bêjin wek Konstantin Stanislavski mesela behsa Şêwazî na dikin, şêwazî teknîka perwerdekirina lîstikvanî li Wanê dibêje gerek mero wek bêje mijûl bibe û mero karibe bixwîne. Ji xwe ser înternetê wê bêje perçe perçe hen. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina te. Hêviya me ew e ku berhemeke nû nêzîk de em te bibînin. Selam. Bi rastî jî ez jî gelkî spas dikim te. Ku te em dawet kirin ku em bibin mîvanê Diodrama. Yanî Diodrama bi rastî ji bernameyên gelkî ez temaşe dikim. Yanî bernamek ji bo şano bi taybet yanî wek dibê nû wek sosyal ya kurdî yanî rojava. Em hêvî dikin hana şano her tim belav bibe. Û wek dibe di astên mez yanî mezin de bibînin şanoya kurdî. Hêviya me tewa ew e. Hezkiriyê şano kesên mijûl dibin di warê şano di rastî. Û diodrama jî ew e yanî mebesta êna û armanca êna ew e ku ge em wê mesaja hanê bigihînin kesên berpirsyar, kesên cemawer, kesên lîstikvan, derhêner, nivîskar. Yanî ji ber dema ku em banga xwe tenê ne ji bo meselen kesên berpirsyar jî dişînin. Em heta em hewl didin ku di vê bernama hanê jî em hewl didin ku wan kesên nivîskar, lîstikvan, derhênerê ku dûr ketin jî li şano vegerin. Spas. Hêviya me ew jî ku em karibin hewl bidin ku em şanoyekê kurdî ava bikin bi nasnameyeke taybet, bi nasnameyeke gorî kurdewariyê. Kurdewarî û xwedî li dastanên me, xwedî li dîroka me jî derkeve ew şano. Helbet. Hewldanê me hene, hêviya me ew e ku em bigihêjin wek bê wê astê. Wê astê. Ez kêfxweş bûm. Sağ bû. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava Diodrama. Silav.